Li gundewarê Der'ayê li derdora bajarokên Kefrşemis, Dêr El Edes û Dêr Makir, Artêşa Azad di dema pevçûnan de du tankên rejîmê têk şikandin û hejmarek ji leşkerên wî kuştin û dema ku mîlîşeyên Îranî hewl didan ku derbasî bajêr bibin, hejmarek ji wan hatin kuştin. Di heman demê de malperên rejîmê ragihandin ku hêzên wê sê leşkerên xwe bi tawanbara xiyanetê bi dar ve kirin. Li Dêra Zorê li taxa Huwêci Segir, pevçûn di navbera çeteyên DAIŞ'ê û hêzên rejîmê de qewimîn. Her wiha hîn jêderên meydanî ragihandin ku li rojavayê gundewarê Dêra Zorê, firokeyên rejîmê derdora balafirxaneya leşkerî û bajarokên Elbû Omer û Elmirê'iyê topbaran kirin. Li gundewarê Hemayê li taxa Kesara ya li bajarê Mûrik, di dema pevçûnan de Artêşa Azad xefkek ji hêzên rejîmê re veda û di encamê de hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û hinên din birîndar ketin. Her wisa bajarên Letamnê û gundên Eldêmeniyê û Hesraya ji hêla rejîmê ve bi mûşekan hatin topbarankirin bê ku encam were naskirin. Li gundewarê Qinêtrayê li kevîkên bajarên El Be'es û El Himêdiyê pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de qewimîn û di encama wan pevçûnan de gelek ji leşkerên rejîmê kuştî û birîndar ketin. Di heman demê de li bajarokên Unfaya û Ternîcî pevçûn di navbera her du aliyan de derketin holê. Her wisa li girê Bezaqiyê li nêzî bajarokê Meshera, Artêşa Azad bargehên rejîmê yên li wir bi cih bûne bi mûşekan armanc kirin û gelek ziyanên madî gihandin rejîmê.